Wek tê zanîn heval em niha li cihê xwe li Hesekê digirin. Tepeyê Kewkeb yanî zaten dijmin nêzî yanî pir kêm dûrî me ye. Yanî tepe wir e û dijmin jî jêrê de ye. Serê tepe ew e. Ji ber vê jî yanî ev çeteyên DAIŞ'ê rastî jî yanî dîsa dixwazin bi navên HTŞ'ê bi navê dewletekî cuda ê dîsa yanî welatê me bigirin dest hindek hovîtî ku berê bi kar anîne dîsa bikin. Ama lê belê yanî wek şervanekî YPJ'ê û şervanekî Rêber Apo ez dixwazim bêjim yanî berxwedanê me berxwedaniya me wê heya dawiyê be û wê ti carî nekevin nekaribin têkevin alanên me. Temam hindek berê hindek hincetê wan hebûn ku alanên ereb û alanên ereb jî neman. Alanên ku niha em tê de dimînin ev alanên me ne. Ji ber vê jî tu mafê wan nîne ku bixwazibin êrîşî vê derê bikin. Û ez jî wek kesayet dixwazim bêjim yanî heya nuqteyek xwîn di me de hebe em ê her şer bikin. Em jî nebiyê Rêber Apo ne ji ber vê jî em jî ti carî teslîmiyetê qebûl nakin û em ê hemû tola hevalên şehîd, hevalên me yê birîndar, hevalên me yê esîr ketine em ê tola wan hildin û dayê Yani ez dixwazim rîsalekî ji çeteyên dewleta Tirk re bêjim. Eger ew dema tên dixwazin bêjin tekbîr Allahu Ekber me bitirsînin, em jî wek şervanên Rêber Apo û wek YPJ em ê bi tilîliya xwe wan bitirsînin.